Hünermendeki xelkî bajarê Amûdê a Rojavayê Kurdistanê li bajarê Amedê pêşengehek a resima ên teknîka karikatûrê vekir. Hünermend Seyda bi xwe vega li welatê Swêdê dijî û kargeha wî jî li wir e. Bi dehan pêşengeh hem li Swêdê hem jî li welatên din amade kiriye. Li bajarê Amedê jî bi merasîmekê wekî panel, armanca pêşengehê û sedema vekirina pêşengehê vegot. خو کرد دوری آمده ندیتیه هر دیروک و سرپیهاتیه گل هاتن کرن لامده یا جی دیار بکره متم م خودیتنا خونک کم بو و افخون ایرو جیهات دوست و حوالن هجا علیم کرن و هات بکرن. Hünermend resmên xwe de armanjkiriyê ku rewşa mirovahiyê welatê xwe a Rojava bi xêzkirina wêneyan bide fêmkirin. Bi qelema xwe bi rismê xwe ez dixwazim helwesta xwe bidim firanî kirin û bi tevahî helwesta min jî tiştên bingehînin wek min got yanî ji derve niha tiştê kesayetî ez qet ranajême rewşa olî, rewşa aborî, rewşa siyasî mijarê min e. Hünermend di derbarê hunerê de jî dibêje huner jiyan bixuye. Mirov dikare bi hunerê peyamên xwe bigihîne hemî cîhanê. Huner ji min re bi rastî jiyan e û bi jiyana min re berdewam e. Ev zêderî 25 sala ez vî karî dikim. Dixwazim heger derfet hebe mero nemûnak pozîtîv ji gelê xwe re, ji cîlê nû re, ji keç û xortê xwe re. û hek derfetek hebe mero karî bi pirsa gelê xwe bi vî awakî international, bi awakî vekirî cîhanî bigihîne derdora xwe. Got mirovê namê bide bêje qet em nepaşketîne, her tişt li ba me heye lêxuyayî siyaseta cîhanî ta roja îro ew biryar nedayê got em jî bi serê xwe bin. Welatiyên ku serdana pêşengê jî kiribûn hestên û dîtinên xwe wisa anîn ziman. Yani bi rastî jî ez şaşmam yani ew qas em bêjin mejiyê wisa bikare tiştan biafirêne û qelemekî wisa bihêz bawer bikin zanim cîşanaziyê ku mesela milletê Kurd ciwanekî em bêjin şêwekarekî wisan xweyî şêwekarekî wisan bihêz û qelema wisan xweş ez destxweşiya wî dikim. Di pêşengehê de dora 36 resim hene. Pêşengeh wê hefteyek ji bo welatiyan vekirî bimîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.